Wey Xwedêyo, ev çiqas bilind e. Wey Xwedêyo, ez dibe ku tirsa bilindahiyê bi min re heye. Tirsa bilindahiyê bi min re hebe ez ê çawa xwe bikujim? Ma, ma her kes jî derkeve vê derê wê bitirse. Temam, wê demê ez ê çavê xwe bigirim wisa xwe bikujim. Bisa, bisa, bisa. Temam. Amade. Yek. Du. Kuroş! Kuro! Tu çi dikî lo? Tu çi dikî? Min digot, min xwest ez xwe bikujim lê. Haa, wê gavê temam, temam bibore me jî got qey tu tiştekî din dikî. Karê xwe bike, karê xwe bike. Me jî got qey tu xalî didawişî. Zemzemay qet dike te qet kene min neda te kene min ê mezin anî. Keko ecele dayê ji bo ku xwe bavêjî. Na. Ê temam ez derbas bim ê xwe bavêje ha Xwedê neke ez bipelçiqim bi lê te de. Xwedê qelewê tê erdê me bizelqe. Tê aw nagîje devê te. Çi xweşirî çûye ser û dibêje xwe bikujin. Lê min ê çi bigota? Min got ez derketima wî dî çêdikim. Wî te antî Ha di çanax min fêm kir. Ê dîqat ke bila elembîra te nekeve. Ew çima bi her tiştî dikenin? Na na em nakenin mîzaca me wisa ye. Merhaba ji we re hevalno. Kaş kerema xwe re vî sateleyê dikarê wir kê. Te te goçi? Satele dikarê? Setele ka ez setele nabînim. Tele tele ez nabînim. Yaw ka henekê xwe min nekin. Ko bide me ez hûr kim wî. Kişi man yaw ka henekê xwe min nekin. Hûrî bû wele. Şo! Ka dinkare vî sateleyê hûr bikê. Bi rastî jî tu dixwazî ez wê perê hûr bikim? Erê. Çiqas lazim e ji te re? Wala bêxe du 50 bes e. 50? Na wala ew qas dernayê. Ê madem tune nexweş çima tu dipirsî? Na heye lê ew qas tune ye. Ha bila ew jî ji te re be ez ê bime gora xwe. Aha wala TL îro jî ket. Yaw ev çi bi we hatiye hûn her tiştî dikenin? Em dibêjin bila keyfa te were cî ku tu xwe nekujî. Hûn henekê xwe bi min dikin. Mirov bi vê şêwazê dikare fikriyekî vegerîne. Kuro, ê ku ji me qe mafê te tune tu me hêrs bî ha. Herî wî. Ez kê hêrs bim? Ez çi zan tê kê hêrs bî, qey min tîliya xwe bên kiriye. Wala. Kê ra hêrs dibî hêrs be keko. Divê ez malbata xwe ya ku min tenê hişt re hêrs bim he. Wî malbata wî tenê hiştiye. He. An jî Hezkiriya xwe ya dilê xwe ji min re venekir re hêrs. Ahê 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 keçik jê hez nake. An jî dewleta ku min binê belengaziyê de herçikan re hêrs bû. Ez nikarim ji wî re jê de tiştekî bêjim. Na na na. Yan jî kesên ku herekê xwe bi min re dikin re hêrs bûm. Ez kî re hêrs bim? Ana viya pir dirêj kir, çi dibêje viya ana min fêm nekir. Yanî dibêje malbat dibêje, sedem dibêje, çareserî dibêje, heqê gaz û elektrîk dibêje, CE, ekonomî, eğitim, ehlaq dibêje, serhildan dibêje û şoreş dibêje. Çi dibêje, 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 dibêje. Ez êdî nikarim xwe bi jiyanê ragirim ewqas. Çima destê te şikestiye? Lê lê wisa henekê min tê ez dikirim davêjim ortê ha. Ya hûn psîkopat in. Hûn psîkopat in heşê we serê we ye. Ya hûn min dibînin ez derketime ser banê ha. Ez derketime ji bo ku xwe bikujim hûn dibînin ne? Em dibînin keko. Ya qet kes hewl nede ku min ji vê fikrê vegerîne jî. Ê bi Xwedê taqeta kesî tune ye êdin biguherîne. E temam qebûl dikim yani dibe ku tune be. Deqa em çi bikin ana heyr em çi bikin teqeta me hebe ya me xwe xelas bike. Ha wele her kes ji xwe re. Wê demê hûn çima dijîn? Wû ez qet wisa nefikirî bûma. Rast dibêje. Ê em çima xwe nakujin? Nêro ma yaw tu dînê ez wê watê de dibêjim. Yaw qe eyarê we jî tune hûn însanê çawa in? Wele rast dibêje. Em bijîn çi ye nejîn çi ye. Her roj eynî derd eynî kul. Ê wele ji bo ku her kes dijî ez dijîm. Ê ez jî ji bo ku hûn dijîn ez dijîm. Ê wele tu nejî ew nejî ew nejî ez jî najî. Wela ji bo ku em bi hev re bijîn ez jî dijîm. Ê ji ber ku jiyan xweş e ez jî dijîm. Ê wele tu nejî ez nejîm em nejîn ew nejîn jîn çawa dibêjîn. Ez jî ji bo keyfê dijîm. Ê kî ji bo min dijî? Bi min re jî nema mêjî. Heke bi te hebûya mêjî tu wek tejî dernediketî ser vê xaniyê jî. Ê wê gavê derzî derzî 40 derzî her 40 derzî di qula derziya diya min de dilerzî. Şeş şebe şebeşê şemsê mala Şemsedîn malayê şemsê. Çûçik çû ser darê min tiliya xwe da pinda wî pinda xwe da tiliya min. Tu vir û tu dikevcî da min tu vir xwe kirma cî da. Sêv xindirîm sêv xwar, gû xindirîm sêv xwar, sêv xindirîm sêv xwar, gû xindirîm sêv xwar. De wele heşt hirç her heşt hirç jî bipirç. Walla tu rast dibêjî Zemzema. Kesekî vir de xwe bavêje a didiya ez im. Ê bi Xwedê du kes xwe bavêje a sisê jî ez im. Wala bi Xwedê heya niha min qet neceribandiye. Te heya niha xwe nekuştiye? Na wala ev cara yekem ez ê biceribînim. Wele heta niha min jî qet xwe navitiye lê cemaet bêje çi ez ê wer wisa. Yaw tam şû ma şû xeber nedin. Hela bize we çima wisa zû qebûl kir. Walla wisa ye xwe me kam çi Yaw tam şû ma şû xeber nedin. Hûn kengî hatine asta xwe kuştinê? Dibe ku jêrê oksijen qediyaye, çawa bûye? Qerebalix, li gor min xwe kuştin biryarekî cî de. Haydi. Çawa biryarekî cî de? Hadi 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 hadi. Hadi. Allah Allah. Cî veke cî veke cî Kuro veke. bre di kes derketin ser dilê he. Pêş derin pêş derin. Lê lê gencê vê zemanê cî jî nadin me re ha. Î qiyamet e. Ha bize keko bize veger. Wî çiqa bilind e ya Rebbî. Keçê Zemzemayê. Ah. Em ji vê oportmanê em ji xwe re dayrekê nestînin. Keçê em ê bidine kirê em ê pey perê em ê here ji xwe re tetîlê keçê. Lê lê na na biha ye ha. Ha. Wî bajar hemî bûye beton. Ah. Rojî xweş diçe ava. Ket we dît ket. Çi? Tansiyonê min ket. Genco navê te çi bû? Babür. Ya min jî babûr. Ê min jî bakur. Ê min jî bilûr. Ê min jî başûr. Ê min jî şalûl. Yaw hinekî çima dibêjin hûn çima raste rast navê xwe nabêjin? Wele bi xwe ne hewce ez navê xwe bêjim. Ji xwe wê êvarê nûçeyê êvarê de lîsteyekî biweşînim. Lîsteya çi? Lîsteya mirinê. Ew ê di nûçeyan de bêje heneka xwe ya dawî kir û çû. Yaw ez heyr yaw hûn nahêlin bi rehetî ez xwe bikujim jî. Qerebalix, wexta ku min got sisê em bi ev re xwe dabêjin, temam? Keçê ka bisene. Em her gav heta siya diêjmêrin, vê carê jî em heta çara biêjmêrin. Ew çima? Ê qe nebe beriya ku em bimirin guhertir e çêma ha. Rast dibêje, gerek heyanî çara em bihijmêrin. Tamam. Êre xwe vî çaxî yek. Yaw we hiş berdaye hûn kengî hatin asta xwe kuştinê? Yeke ku tu jî pir diaxivî ha. Wî. Nayne em xwe bavêjin jî. Erê yaw. Haydi dido. Ay Zemzemayê. Keçê beriya ku em bimirin govendekê nekin. Ew wele tu rast î. Tabî, tabî, tabî ew qas kes derketiye ser banê ji bo ku xwe bikuje bê govend nabe. Tabî, tabî govendê bike, govendê Ji me rast dibêje ew min êro hemî telefonê xwe rakirine me dikişînin. Xwe em ji xwe re dîmenekî xweş nedin xelkê. Ê wê gavê sisê. Ya bisekin, bi rastî jî we biryar da hûn ê xwe bikujin? Na, ji bo hobî em derketin. Na, na, yanê hûn zû fikrê xwe diguherînin lê ji bo wî min got. Keko, na tu xwe davêjî bavêje wî hûn rezervasyonê kirine ji bo ku werin xwe bavêjin wî law ez ketim ha. Ah. Tê bi nekevî Zemzem. Hevalo ka bisekinin dixwaze tiştekî bêjî. Ê tu jî zû bike lo. Ya temam ez dixwazim ji rojên xweş bawer bikim ha. Temam. Rojê xweş? Tu van gotina dibêjî. Êdî derketî ser vê dê tu dixwazî xwe bikujî. Heke ku tu xwe bikujî tu çawa pêşê rojê rojê xweş û geş tê bibînî? Tu seqetî serê xwe lo. Keko rastî tu çima xwe dikujî? Na eger şikayetekî te hebe dengê xwe bilind bike. Eger nerazîbûnekî te heye here bimeşe protesto tiştan biştan bike wî. Ez herim protesto bikim bavjina hepsê ne ez ker im. Çi ehmeq e ha. Mirinê daye ber çavê xwe hepsê nade ber çavê xwe. Welleh. Ê dewlete mirinê heq kiribû. Kî digot çar? Çar! Tamam, tamam, tamam. Min fikrê xwe guhert. Ez xwe nakujim, tamam. Qerebalix ev jî temam e, me viya jî xelas kir. Ya ew xera dikin em xelas dikin, ew xera dikin em xelas dikin. Kî, kî dibêje? Ya ew Ne nebêje nebêje. Ne ji ber tirsê wî me got devê xwe qirêj neke. Wele. Î. We qala çi dikir min fêm nekir? Yanî em dibêjin protesto dibêjin, guhertin dibêjin, ber xwe bide dibêjin, roja yekşemê qada îstasyonê dibêjin. Wet. Em ê saetê paşê bêjin. Hevalo, ez bi nasîna we gelek kêfxweş bûm. Ez biçim malê bila malbata min meraq neke tamam. Silava malbatê ke. Aleykum selam. Xwe bi qate ve keko. Kuro! Babur. Tenê ji me re sebir lazim e, sebir. Tamam. Keçê tu ji wek wan diaxivî, em çima sebir dikin? Ey wele sebra min nemaye. Keçê ne sebir jî ji me re lazim e lê. Zemzemayê, keçê ew govend bûye ku avir daye. Ava derdê dev govendê. Lê em ji xwe re govendekî bigirin ha. Em bibin lê ez dibêm ev der ne saxlem e ha. Em jî giranî bilîzin. Em ji giraniyek bilîzin. Hoş gel, hoş gel, hoş gel, hoş gel. Çi ye giranî giranî? Çi ye la hûn ser xaniyê min çi dikin? Em govende digirin em ê çi bikin? Ma ev der gora bavê ye ku wek çivîka her roj tê serê datînin. Tu kî? Ez xwediyê vê apartmanê me. Lê ji îro pê ve yê ku bê ser xaniyê me xwe bavê xwe bikuje, divê beriya kuştina xwe perê kiriya mirina xwe bide. Ê mirin jî bi pere ye. Ma jiyan ne bi pere ye. Ê. Ê û qusirqurt wê çaxê mirin jî bi pere ye. Hela hela. Naye mira bala ki tê çi bikî. Ha pere jî be. Eh. Belkî kurê min ji Almanya hat. Çi eleqe? Çawa çi eleqa? Heta kesê xerîb xwe tê li ser xaniyê min davêje bere kurê min xwe bê xwe bavêje. Me bawer kir. Şika tilvanê hanê ya hem pere navêjin îbana min hem dertên ser bana min. Bi Quran dîsa çi dîn û îmana min ya. Ema çakiya te xwariye.